Bisekine! Ji kerema xwe re bisekine! Ji kerema xwe re bisekine! Destê xwe ji ser min bikişêne. Min ji te re gotibû ku ez xemgîn im, ne wisa? Ev qezayek bû. Ez bê hemdê xwe li te qelibîm. Nebe ku tu bibêjî ev qas rê ji bo vana bidim te hatim. Na, min xwest ku ez vêya bidim we. Mifteya we ji berîka we ket, ne wisa? Mifteya min? Hûn mafdar in? Ez fikirîm dibe ku pêdeviya we pê hebe. Erê heye. Ava ye. Ji kerema xwe re bi min nexeydin. Çima gava ku em direviyan we negot mifteya min bi we re ye? Lewre hilma min çekiyabû. Xemgîn im. Li beriya vê ez qet pey keçikekê neçûbûm. Ya ku divê lêborînê bixwaze ez im. Ji bo ku ez binêrim hûn baş in yan na. Ez li dû xwe jî nezîvirîm. Qet ne giring e. Lê bi rastî ji min nexwastibû ku ez wê bitirsînim. Bi rastî jî ez xemgîn im. Min spasdariya we jî nekir. Pir fêdî dikim. We him mifteya min aniye û him jî ji ber şaşiya min hûn lêborînê dixwazin. Negirî, avaya kulîlkên we. Ez ji va kulîlkan pir hez dikim. Bi derengî ket. Bi rastî jî divê ez herim. Em ê dîsa hevdu bibînin. Erê dibe. Ah, hîna nehatine malê. Tu li ku bûyî Cinderella? Tu li hember emrê min derketî. Hew ez çûm daristanê. Ez ê çi bikim bi te? Eger li vê derê hewcedariya min ji bo kar bi te tune biya, hin ji do de min ê bixwesta ku tu mala min biterikînî. Ez soz didim ku ew ê carek din wisa Daye, nebe. qas heşt tev negere, em yek dikarin bi xwestikê xwe herin. Di vê navberê de hûn kîjan hatin hilbijartin? Ax tu jê re bibêje dayê. bibêje dayê. Ji ber hinek sebebên bê wate yeka din qezenç kir. Xuya ye ku Oh. endamên jûriyê ne xwedî zewq in. Cinderella, ez dixwazim tu vî kirasî tamîr bikî. Min wek keçikeke piçûk nîşan dide, pir kin e. Ez bawer im ku her kes zendê min dibîne. Ez dixwazim ku sibê serê sibehê hazir be. Baş e, ez ê bikim Ketrîn. Ez jî dixwazim ku yên min ji heta sibê bên şûştin û bên ûtîkirin. Û dû re jî tu yê ariyê pêxeriyê paqij bikî û hundir bişoyî. Hat fehmkirin. Hûn çawa bixwazin. Û dû re tu yê paciyan paqij bikî û tu miyê mîşaşe bikî canika ciwan. Ez dibêm belkî ev ji bo piştî nîvro ew ê bes bin. Ev wek cezayekî mezin nayê hesêb. Lê ez hinekî din jî ceza bidim îcar tu nikarî xwarina êvarê çêbikî. Ji ber vê, ji bo ku ez yeka qenc im tu bi şansî canika ciwan. Ji bo ku serê te ket belayê em xemgîn in tiştê ku ji destê me hat me kir. Ne hewce ye ku tu lêborîne bixwazî pêç. Ma ev ne qusûra te ye. Hela pê derxin, li cem min çi heye? Em hûrikên li ser maseyê bidin hev. Ox, ez bi ser penêr de mirî me. Ev pir tem e. Ez pir kêfxweş bûm ku we eciband. Cinderella, çi li vî pêşbirkê qewimî hemûyan ji me re bêje. Ax, fikrên Bîngo ev qas jî ne baş bûn. Çi? Tiştên ku Bîngo dibêje tu wê ew qas nexî serê xwe, Cinderella. Min û yekî hevdu ecêb nas kir. Ji bo mifteya min bide min li dû min Te hat. gotiye ke ecêb? Erê. Yanî sedema te ya ku tu dereng hatî malê ew bû? Erê. Lê ne pirsgirêk e. Wê sibê bibe rojekî nû. Cinderella wek ku Bingo got, şansek qenc dike ji te re were. Hew heya te ji vêya tune ye. De hadi Charles, de hadi. Çiqas pir baş diparêze. Ma ev tê wateya ku min ezmûn derbas kir? Teqez te pêşketin nîşan daye. Bi saya we ez benî. Hûn mamosteyekî ew reng in. Alex dersa min ya dî çi ye? Zanîna polîtîkayê Charles. Ew pir acizker e. Hey, çi karê van kûçikan li vir heye? Merheba zarakna, ba hûn pirtûkê me diparêzin? Xwedî we li ku ye? Çi karê wî ya li vir heye? Û çima kûçikên wan li derve disekinin? Gel bira. Xwarin hadê. Divê ez hîn bibim ku dixwaze çi bike. Alex, hewcedariya min bi alîkariya te heye. Dîsa jî, vê hefteyê ev rêve te ye duda ye. Bimire, nekeve neqaşê. Aliyê min bike, divê ti kes nizanibe çima bajêr. Qene destûrê bide min ku ez bi te re werim Charles. Hinek dikarin te nas bikin û ji bo fidyeyê bixwazin te birevînin. Ew ê kesek min nas neke, ez ji vêya bawer im. Dûr em hevdu bibînin. Heke şah bi vê bihese bi rastî jî serê me di belayekî mezin de ye. Cinderella, ew çi ye ku ew qas dirêj ajot? Min ji te re gotibû ku bilezîne. Li gorî ku min bihistiye Prens Charles pir bêcir bûye. Hemû kes behsa wî dikin. Ji bo ku min yek jî lê nehmîne, kîncên xwe bi alikarê xwe Alex dide firçekirin. Hûn bawer dikin? Û min jî bihîst ku piştî carekê li xwe dike solên xwe diavêje ser got çiqas heyf. Mexazeya ku min ji te re qal kiribû ev derê dayê. Malbata qraliyetê jî ji vir danûstendinê dike. Ez kirasekî qatqatê dixwazim. Li vê çaxê tu yê qelew xuya bikî. Bi têkîldan nebî, divê em hemûyan biceribînin. Ah, hemû ji hev xweşiktir in. Cinderella, ez dixwazim ku tu tevlî pakêtan li derve bisekinî. Lê min pir dixwest ku ez bibînim. Ma çima em ê wext xerc bikin? Li gorî ku tu neçî derekî ji pêdiviya te bikin cîn û tune ye. Ez ê li bendê bimînim ku bavê min ji gerê vegere, kincê nûh bîne û ji xwe jî ew ê solê nûh jî bîne. Ah! Kulîlkên li vir e. Wê çi bibe bi wan? Ji bo ku pir zerar dîtin ez wan Ew pir diavêjim. xerab e. Hîn jî pir xweş xuya dikin. Ez dikarim wan bigirim? Erê, lê kêfa xwe binêre. Oh, bibûrîne. Ah çi bêşansiya. Bêrên ku ez bibim alîkar, ez vana rakim. Wî, nexwe hûn in? Min te nas kir. Hûn ew kesê ku wê rojê em li hev rast hatibûn. Ev rast e, tê bîra we.